Bi navê Xwedayê Mehrîban û Dilovan, hemd û sena bo Xwedayê me yê mezin, selat û selam li ser canê pêxemberê me û heme al û eshabî wî ne. Xwişk û birayên hêja silavê Xwedê li we, win bi xêr û xweşî hatin dîtinek dî. Di dîtinek dî de îro em ferqa û cudabûna di nabeyna hukmê Xwedê Teala, hukmê şerîetê û nabeyna hukmê fiqhî û fetawiya dikin. Her feqeyek, her melak, her talibekî ilm di destpêka xwendina xwe de û feqetiya xwe de, Di elifbêa ilmê usûla fiqhê de ev ilmê ku îmamê mey mezin Îmamê Şafiî, Xwedê Teala jê razî bê, durist kiriye, di destpêkê de dixwênin ku hukmê şerîetê ew e ku xîtaba Xwedê Teala, axiftina Xwedê Teala ya ku muteelliqa bi ehkamê mukellefîn e, yanî ez û te. Hukmê şerîetê dêmek. Qur'ana pîroz û hedîsa Pêxember eleyhî selatû weselam. Ev hukmê şerîetê hin jê sabit e, subûtekî yeqînî şek tê de nîne, weke Qur'ana pîroz û sunneta Pêxember eleyhî selatû weselam ya mutewatir, mena gotina mutewatir jî yanî ew e ku cemaetekê ji pêxember rîwayet kiriye, wê cemaetê daye cemaeteke dî, cemaetekê daye cemaetekê. Ev jê re tê gotin subûta yeqînî. Direx wê de hukmekî şer'î jî heye, subûta wê ne subûtekî yeqînî ye, subûtekî zennî ye ku jê re tê gotin sunneta pêxember eleyhî selatû weselam ya normal. Dêmek ji bo xatirê ku em bi kurtayî bêjin hukmê şerîetê, hukmê Xwedê Teala, Qur'ana pîroz û sunneta Pêxember eleyhî selatû weselam e. Beynema hukmê fiqhî jê re tê gotin eserê xîtaba Xwedê Teala, yanî fihmkirina we wek beşer e ji Qur'ana pîroz û hedîsên Pêxember eleyhî selatû weselam. Û evna karê wan kesên fuqahaa ye, ew kesên ku di Qur'ana pîroz de, di hedîsên pêxember de eleyhî selatû weselam tefekkur dikin, teemmul dikin, mudarese dikin. Û evna jî di Qur'ana pîroz de xweşik hatiye diyarkirin ku gotina fiqhê bi me'na fêhmkirinê tê. Ji ber vê yekê me gote we hukmê şerîetê yanî Qur'ana pîroz, sunneta Pêxember eleyhî selatû weselam. Beynema hukmê fiqhî yanî fêhmkirina ulema û şêx û mela ye û evna eleqê wê bi şerîetê nîne. Û evna jî delîleke wê di Qur'ana pîroz de heye demê ku ayeta Qur'ana pîroz ji me re dibêjê, Felewla nefera min kulli firqetin minhum taifetun liyetefeqqehû fiddînî we liyunzirû qewmehum îzâ reci'û îleyhim. Fegotina liyetefeqqehû fiddîn yanî ji dîn fêm bikin. Ji ber vê yekê ji we tê xwestin ku win ferq û cudayiyekê bixine nabeyna hukmê şerîetê û nabeyna hukmê fiqhê. Eger li bîra we bê, di xeleka duho de demê ku me sualek kir, gelo wekîlên Xwedê Teala li ser rûyê vê erdê hene? Me gote we jî ku mixabin gelek kes hene, gelek şêx hene, gelek mela hene, wan ehkamê fiqhî ku fihmkirina wa ye, nav xelkê de bela dikin, terwîc dikin, Goha ev ne hukmê şerîetê ye. Gelek cara belkî hûn çûne cem hinek şêxa, cem hinek mela, mişkilekî we heye, pirsgirêkekî we heye, hûn bê şêxê min, seydayê min, ka ji me re hukmê şerîetê bêje. Seyda hukmê şerîetê ji we re nabêjê. Seyda hukmê fiqhî ji we re dibêjê. Lê mixabin kirasê şerîetê lê dikê ji bo xatirê ji we re bidê xuyakirin ku ev hukmê şerîetê ye. Û ev na hîlekî mezin e, ev na xapandin e, ev na ne ya ku Xwedê Teala û Pêxemberî wî narazî dikê. Ferqekî gelekî mezin heye di nabeyna hukmê şerîetê ku Qur'ana pîroz û sunneta Pêxember. aleyhi selatu we selam û nabeyna hukmê fiqhî ku îctîhada wî feqîhî ye, wî alimî ye di meselekê de. Û ew alim, ew îmam wextê ku mêjiyê xwe bi kar tênê, wextê ku aqilê xwe bi kar tênê di meselekê de, dibê ku di wê meselê de rast dibêjê, Xuda nê dixêra ye. Û dibê ku di meselekê de jî şaş herê, dîsa Xudan xêreke ji ber ku mêjiyê xwe bi kar tênê. Ew jî. Hedîsa Pêxember eleyhi selatu we selam Îmamê Buxarî û Muslîm rîwayet dikin ji sehabiyê Pêxember eleyhi selatu we selam Emr ibnul As ku Pêxember silavê Xwedê li ser gotiye, Îza hekemal hakîmu fectehede thumme asabe felehu ecran we îza hekeme fectehede thumme axta'a felehu ecrun. Eger însanekî, alimekî, hakimekî Hukum kir piştî fikr û teemmula wî ne û hukmî wî na rast hat, Xudanê di ecra ye. Ecrê yekem ku mêjiyê xwe bi kar anî, ecrê di duwa ku ew mêkaranîna mêjî muwafiqê heqê bû. Û eger însanekî îctîhad kir, tefekkur kir, teemmul kir û hukmî wî na şaş bû, dîsa Xudanê ecrekî ye, Ji ber ku mêjiyê xwe bi kar aniye. Ev ne ew e edalet ku em ji xelkê re bêjin ev ehkamê fiqhî ku em nav xelkê de bela dikin, ev ê ku em îbadeta xwe pê dikin, li mêj û rojiya xwe pê dikin, dan û standina xwe pê dikin, zewac û telaqê xwe pê dikin, ehkamê fiqhî ne, em hîlê li we dikin demê ku em ji we re bêjin ev hukmê şerîetê ye. Ji we tê xwestin ku ev mesela hane Ji we re baş bibe diyarkirin ji ber ku mixabin gelek kes hene bela dikin di nav civakê de wek ku me got ev araên fiqhî, ev ehkamê fiqhî ku ji nav xelkê de bela dikin ku evna hukmê şerîetê ye û evna tiştekî gelekî şaş e. Seraserî civaka misilman e hûn ê bibînin ku ehkamê fiqhî ehkamê beşeran e, aqil e û aqilê îmamekî cuda ye ji aqilê îmamekî dî û aqilê melakî cuda ye ji aqilê melakî dî. Pirsgirêk di wir de ye, musîbet di wir de ye ku her yek ji wan e î'tîbar dike ku ew nerîna wî hukmê Xwedê Teala ye, Nerîna wî şer'a Xwedê Teala ye, gerek alem heme li gorî fehm û fikrî wî bimeşin û ew kesê ku ne weke wana bimeşê mirovekî fasiq e, mirovekî mubtedi e, ta derecekê ku mesaibên gelekî mezin seraserî dîrokê di nav xelkê de bela bûne, netîca ku kirasê şerîetê li ehkamê fiqhî kirine û hûn dikarin li van bajarên mezin her yek ji wer vê mesela hane tekîd bikê. Ew kesê ku çûbê mizgefta Emewî li Şamê, li Helebê, ew kesê ku çûbê mizgefta mezin li Amedê wê bibînê ku di eynê camiyê de çend mihrab hene. Ku hûn sual bikin li gorî tarîxê çima çend mihrab di van camiya de hene, wê bersiva wê ew bê li gorî tarîxê ji ber ku her xudanê nerînekî, her xudanê mezhebekî nerîna xwe î'tîbar dikir ya rast, Kirasê hukmê Xwedê Teala, kirasê hukmê şerîetê lê dikir, ê miqabilî xwe fasiq û mubtedi'h didît, ta derecekê go limêj piştî wîna betal e, zewac li gel wana betal e, dan û standin li gel wana heram e. Ji ber wê yekê di van camiyên mezin de hûn ê bibînin ku evna mihrabê Şafiiya bû, evna mihrabê Henefiya bû. Û di dîrokê de meselê wilo bi deha hene mirov eger lê vegerê. Di dîrokê de alimekî gelekî mezin heye xudanê mezhebê Henefî bû. Navê xwe jî Mensûr îbnû Muhemmedî Sem'anî. Mensûr îbnû Muhemmedî Sem'anî di wefat kiriye di sala 489 Hicrî de. Ev însanê hane feqîh bû, alim bû, îmamek bû. Sih salî di mezhebê Henefî de ma. Piştre mezhebê xwe guhert. Wextê ku mezhebê xwe guhert şoreşek rabû, alem qîma xwe neanî, musîbetekî gelekî mezin li bajarî wî ne jê re tê gotin Merû, musîbetekî gelekî mezin rabû heta ku biryara dawî ew bû ku wîna koçber bikin û wîna nefî bikin ji bajarî wî ne. Di meselekî dî de eger win bixwênin, di zemenê wezîrê Xewarizmî Mesûd kurê Elî ê ku wefat kiriye sala 596 a. Ev wezîrê hana însanekî hezkiriyê mezhebê Şafiî bû, muteasib bû ji mezhebê Şafiî re, ta derecekê camiyekî cemaetê Şafiî ya çêkir nêzîkî camiya Henefî ye. Xelkê mezhebê Henefîye şoreşek rakirin, berdane wê camiyê ew mizgeft şewitandin, xira kirin, ji ber ku ne li ser fîkra wa ye. Ji bo xatirê ku win fêm bikin, ha ev meselên wilo tarîxa Bexdayê bixwênin, tiştê ku di nabeyna Şafiîya û Henbelîya de çêbûwe, ji bo xatirê ku ji we re bê xuyakirin çawa xelkê ew ehkamê fiqhî ê ku ehkamê zilaman e, Ehkamê şêx û melan e, cilkê şerîetê lê kirin, kirasê îslamiyetê lê kirin, qebûl nekirin îlle ev hukmê şerîetê ye, ji ber vê yekê kesên miqabilî xwe, ew kesê ku newa ku wa difikirin, î'tîbar kirin fasiq û mubtedi. Tevlû ku fiqh meselekî fehmê ye, eleqê wê bi hukmê şerîetê nîne. Hukmê şerîetê ew axiftina Xwedê Teala û pêxemberî wî ye. Beynema fiqh fêhmkirina wan zilama ji wî nessê muqeddes re ye. Meyze bikin hedîsa pêxember eleyhî selatû weselam Îmamê Buxarî û Muslîm rîwayet dikin ji Muawiye kurê Ebî Sufyan ku pêxember eleyhî selatû weselam gotiye, Men yurîdîllahu bihî xeyran yufeqihhu Qihhu fî'd-dîn, Pêxember eleyhî selatû weselam dibêje, Ew kesê ku Xwedê Teala xêrê bi wîna bixwaze, fêhmkirina dîn didiyê de, yufeqihhu fî'd-dîn, gotina feqih, gotina fiqih bi mena fêhmkirinê tê, yufeqihhu fî'd-dîn yanî fêhmkirina dîn didiyê de. Di Qur'ana pîroz de çi cara gotina fiqhê hatiye tikrarkirin, bi mena fêhmê hatiye gotin. Meyze bike li ayeta Qur'ana pîroz demê ku dibêje, Fema li haulâ'il qewmi lâ yekâdûne yefqehûne hedîse. Çi bela vê cemaeta haye, lâ yefqehûne hedîse, gotinekê fêhm nakin. Ayeta dî, Unzur keyfe nusarriful âyâti le'allehum yefqehûn. Em vaqa ayeta nîşanî we dikin ji bo xatirê yefqehûn win fêm bikin. Ayeta dî demê ku qewmê Şueyb ji Hezretê Şueyb re got, Qalû ya Şueybu ma nefqehu kesîran mimma teqûl, Ya pêxemberê Xwedê ya Şueyb ew gotinê te gelek ji wan gotine em ji te fêm nakin, em fiqih nakin. Ji ber vê yekê pêxemberê me Muhammed eleyhî selatû weselam Ji bo xatirê kuramê xwe Abdullah kurê Ebbas ji ber ku jê hez dikir, ji ber ku îkrama wî dikir, jê re dea kir, demê ku jê re got, Allahümme feqihhu fî'd-dîn, Ya Rabbî fêhmkirina dîn bidiyê de. Lê ew fiqih fêhma zilama ye. Û ew fiqih Ji însanekî heta însanekî ferq û cudawiya wê heye. Meyze bikin, hedîsekî sehîh Îmamê Buxarî û Muslîm rîwayet dikin ji sehabiyê Pêxember eleyhî selatû weselam Ebû Muslimê Eş'erî. Pêxember eleyhî selatû weselam dibêjê, Meselu ma be'esenîllahu bihî minel huda wel ilm. Ev ilmê ku Xwedê Teala ji min re daye min, ev zanebûn, ev nubûweta ku daye min, mesela wê, nimûna wê ne, Wekî baranekê ye. Ev barana hana dibê ku li erdekî paqij bikevê. Ev erda paqij avê qebûl bikê û şînkayî û derkevê. Û dibê ku li erdekî teht bikevê, avê kom bikê di nav xwe de, xelk ji wê ava ha jî faydê bibînê, mezrûatê xwe, çandiniya xwe pê av bidin. Û dibê ku Liqayî erdekî bêxêr bibê ew fayde jê nebe ne zîraet di keviyê de û ne ku xelk fayde jê didbînin. Ji ber vê yekê hedîsekî. Welew daîf e di senedê xwe de hedîsekî daîf e rîwayeta wê tê kirin ji Ebdullah kurê Ebbas ku Pêxember eleyhî selatû weselam dibêjê, Feqîhun wahid eşeddu ale'ş-şeytanî min elfî abid. Ev hedîsekî daîf e lê mena wê ciwan e, mena wê xweş e ku Pêxember eleyhî selatû weselam dibêjê, Mirovekî fehman, mirovekî feqîh li ser şeytan şiddeta wî heye, kambax e li ser şeytan, Ji hezar mirovekî abidî muteebid ku fêm neke ku ew fiqh û ew fêhmaha pêr nebê. Û ev na Ibnulqeyim el-Cewzîye alimekî gelekî mezin e duho me behsa wî na kir, kîtabekî wî dî heye, pirtûkekî wî dî heye navê xwe Medarîcu's-Salikîn. Di wê kîtabê de behsa çîrokekê dike ji Şêx Ebdilqadirê Gêlanî Xwedê Teala rehmê lê bike. Dibê Şêx Ebdilqadirê Gêlanî rojekê li çolê bû, germ bû, ji wê germayiyê tihîm bû. Ta derecekê ku gihabû merhela helaketê. Dibê ewrek dît. Ewrekî cemidî, ew ewrê cemidî şilayî xiste devî wî de. Dibê ji wî ewrî dengek jê re hat. Jê re got, Ya Ebdilqadir ez Xwedayê te me. Fe'eb Şêx Ebdilqadirê Gêlanî lê divegerênê dibê tu Xwedayê me yî ew Xwedayê mezin, dibê ya Ebdilqadir ez Xwedayê te me, min her tiştê ku li te heram kiribû min ji bo te helal kiriye. Dibê Şêx Ebdilqadirê Gêlanî tif kiriye wê wîna û gotiye dûr keve ey şeytan. Fedbê şeytan çûwe, ew ewr çûwe û jê re gotiye, gotiye ya Ebdilqadirê Gêlanî min bi vê hîlahana sed abid şaş kiriye. Demê ku Şêx Ebdilqadirê Gêlanî sual kirin, te çawa ev mesela ha nas kir, te çawa te fêm kir ku ev ewrê hana şeytan e, dibê min nas kir, demê ku ji min re got ku ew tiştê ku li te heram e min li te helal kiriye, ji ber ku ehkamê helal û heram bi wefata Pêxember eleyhi selatû weselam re întîha bûne. Ev mesela hana min ji we re anî ziman ji bo xatirê ku hûn fêm bikin qîmetê fehm heye, qîmetê fiqh heye, em ne dijî fiqhê ne, em ne dijî îlm in, em ne dijî zanebûnê ne, evna tiştekî gerek e, lazim e, lê musîbet di kûdê de ye, musîbet di wir de ye Demê ku her yek ji me fiqhê xwe, fihmê xwe, fihmê meşayîxê xwe, fihmê îmamê xwe, fihmê ulemaê mezhebê xwe, fihmê îmamê û şêxê terîqa xwe kirasê şerîetê lê bike û ji xelkê re bêje ha ev şerîeta Xwedê Teala ye, ha ev hukmê Xwedê Teala ye. Ji wan kesên ku ji me re dibêjin ka ji me re hukmê şerîetê bêjin. Ez ê hukmê şerîetê ji te re bêjim. Piştî vê navberkê. Ihya TV Remezana pîroz li hemî temaşewana pîroz dike. Em kêfxweş dibin ku mamosteyên me her roj di meha Remezana pîroz saet 5:30 bi dema Amedê di xizmeta we de ne. Seydayê Molla Henefî Balli, Seydayê Molla Şafiî Balli, Seydayê Molla Abdullahê Se'dî, Seydayê Molla Abdusselamê Şadî, Seydayê Molla Mustefa Ehmed, Seydayê Molla Reşad. Dubara hûn bi xêr û xweşî hatin dîtinek dî. Xwişk û birayên hêja hûn dizanin di destpêka van xeleka de me jev re got di dîtinek dî de em destê xwe dideyîne ser wan behweriyên şaş ku di nav civakê de bela bûne, di nav civakê de întîşar bûne ku xelkê kirasê îslamê lê kiriye ta derecekê xelk zan dike ku ev na îslam e. Yek ji wana ku wek Îro em têne ziman ew ehkamên fiqhî ewê ku fihmê ulemaa ye ku evna ne hukmê şerîetê ye evna hukmê fuqehaa ye. Ev fesla hana divê bê kirin. Ji wî kesî re ewê ku ji me re dibêjê çima em navegerine hukmê şerîetê, ji bo çi em xwe navegerêne hukmê Xwedê Teala ku ez ji we re bêjim. Hukmê Xwedê Teala, şer'a Xwedê Teala. Ew Qur'ana pîroz û sunneta Pêxember eleyhi selatû weselam. Ew hukmê Xwedê Teala, ev nessê muqeddes li halê xwe tu nikarê tetbîq bikî. Muhtacê ku tu wî nessê muqeddes derbasî aqilê xwe bikî, derbasî mekîna mêjiyê xwe bikî, tu tiştekî jê fêm bikî heta ku tu di warê xwe yî emelî de, di warê xwe yî praktî de tu wî mesela hana fêm bike bi kar bêne. Meyze bike wextê ku Pêxember eleyhi selatû weselam sax bû. Eshabê Pêxember eleyhi selatû weselam Qur'ana pîroz ser wa dadiket, kelamê Pêxember eleyhi selatû weselam li ji wa re dihate gotin, lê wan sehabîye axiftina Qur'ana pîroz û hedîsa Pêxember eleyhi selatû weselam derbasî qalibê eql dikirin, derbasî mekîna eql dikirin heta ku fêhm bikin û bizanibin ku fêhmê wan sehabîya jî fêhmekî beşerî bû û ji ber wê yekê fêhmê sehabîkî cuda bû ji fêhmê sehabîkî dî. Tiştê ku taybet bû li cem sehabîya li dev mûte nîne, meyîzeta ku di nav destê sehabîya de bû ku ez û te em jê mehrûm in ku sehabiyên pêxember silavê Xwedê li ser wî bê na cem pêxember bûn yanî li cem wehyê bûn wextê ku meselek fêhm kiriba û birayê wî sehaîbiyê dî eksî wîna fêhm kiriba dihatine cem pêxember eleyhî selatû weselam pêxember eleyhî selatû weselam Hukum dikir di fihmê wa de, di fiqhê wa de, kîjan ji wana rast e yan helgelo her du jî rast in. Lê ez û te piştî wefata Pêxember eleyhî selatû weselam, eshabê Pêxember ev 1400 sal ji vê meyîzatê em ummeta Pêxember ji vê meyîzetê em mehrûm mane. Eshabê Pêxember wextê ku fihmê wana jevdû cuda bû divegerane cem Pêxember û ez ji we re nimûnekê bidime diyarkirin. Pêxember eleyhî selatû weselam li Mekka li Medîna Munewwer bû. Wextê ku Pêxember eleyhî selatû weselam hate Medîna Munewwer, di Medîna Munewwer de miletên başqa hebûn. Musulman hebûn, muşrik hebûn, cihû hebûn. Pêxember eleyhî selatû weselam peymanek li gel van kesa îmze kir. Ku musulman û muşrêk û cihû evna cemaetek yek in, ji watê xwestin ku parastina Medînê bikin û bi hev re bi yek destî bersivê bidin. Di şerekî ji wan şerê ku Qureşiya ehlê Mekihê ha 400 500 kîlo mitr meşîne ji Mekihê hatine şerê Pêxember eleyhî selatû weselam dikin li Medîna Munewwer di şerekî me'rûf de ye şerê Xendeqê de ye ew xendeqa ku Pêxember eleyhî selatû weselam kolaye bi meşûreta sehabiyên Pêxember Selmanê Farisî. Di wî şerî de qebîlekê ji wan qebaîlên Cihûa ku di Medînê de bûn li gel Pêxember eleyhî selatû weselam îmze kirine, ew îmza xwe, ew soza xwe jê vegeran. Ew qebîle jî Benû Qureyza ye. Piştî ku Pêxember eleyhî selatû weselam ji şerê Qureşiya xilas bû, gotinek Pêxember eleyhî selatû weselam got, Ev kesê ku ji me sual dikin ka çima em navegerine şerîetê, çima em navegerine hukmê Xwedê Teala, guhdar bike, ha ev hukmê Xwedê Teala ye. Pêxember eleyhî selatû weselam ji we re dibêje, La yuselliyenne ehedekumul esre illa fî benî Qureyza. Pêxember eleyhî selatû weselam piştî ku xwe ji şerê muşrika xilas bû, berê xwe da wê qebîla Benî Qureyza ku wana uqûbe bike, wana bi edeb bike bi sebebê wê xiyaneta wana bi wê peyman û wê soza ku bi hev re dabûn. Pêxember eleyhî selatû weselam ji sehabiyê xwe re dibêje, Dibê kes ji we li mêja êvarî, li mêja esrê neke illa li Benî Qureyza. Eshabê Pêxember eleyhî selatû weselam dest pê kirin û bi rê ketin. Bi rê de li mêja mexrebê nêzîk bû. Çend deqe mane ku wê li mêja mexrebê wê xilas bê. Di vir de ev nessê Pêxember e, ev na ji hukmê şerîetê ye, ev na hukmê Xwedê Teala ye, kes çênabê li mêjê bike îlle li Benî Qureyza. Ev nessê hana sehabiyê Pêxember eleyhî selatû weselam xistine mekîna aqilê xwe de. Wextê ku xistine mekîna aqilê xwe de, fehmê wana û aqilê wana jevdû cuda bû. Sehabîne Pêxember eleyhî selatû weselam got, ku Pêxember gotiye, Çê nabê win li mêj bikin ille li Benî Qureyze, yanî çê nabê win li mêj bikin ille li Benî Qureyze. Mexreb hat, eşa hat, li mêj nabê ille li Benî Qureyze. Pêxember wilo gotiye. Sehabî nedî ku birano. Hevalo ne meqseda Pêxember eleyhi selatu weselam ev bû. Meqseda Pêxember eleyhi selatu weselam ew bû ku win xwe meşgûl nekin bi rê de. Meqsed ew bû ku ecele bikin ta ku win bigihine li mêja êvarî, li mêja esrê li Benî Qureyza. Bes ne mena wî ew bû eger mexreb hat em ê li mêja xwe bikin. Li ser wî esasî qismek sehabîye li mêja esrê kir berî ku mexreb were û qismek sehabîye li mêja esrê nekir û wextê wê derbas bû. Ava ji we re hate xuyakirin bê fiqh û fehm çawa ji nessê muqeddes hate gotin. Nessê muqeddes çênabê kes li mêj bike ille li Benî Qureyza. Ev nessê muqeddes e. Ev hukmê şerîetê ye. Ew kesê ku sual dike ka em vegerine hukmê şerîetê, kerem ke birao, ava hukmê şerîetê ye. Lê ev hukmê şerîetê tetbîq nabe di warê emelî de, di warê praktîk de ille ku mirov derbasî mekîna eqil bike. Wextê ku eshabê Pêxember eleyhî selatû weselam derbasî mekîna eqil kirin, di fihim bi ware hatine xuyakirin. Sehabîna li mêj kir û sehabîna ne li mêj nekir. Meyîzet û taybetiya ku li cem eshabê pêxember bûn, wextê ku gihane cem pêxember derdê xwe, çîroka xwe jê re gotin, pêxember eleyhî selatû weselam bi her dika razî bû, ji her dika re jî got ku hûn rast dibêjin. Te pêxember eleyhî selatû weselam ev mesela cudabûna fiqh û fehme hesim kir. Di qiseteke dî de, di hedîsekî dî de sehabiyê Pêxember eleyhî selatû weselam Ebû Seîdê Xudrî rîwayet dike. Dibê di zilam sehabiyên Pêxember eleyhî selatû weselam bi seferekê de çûn. Di wê seferê de av nebû ku dest mêj bigirin. Wextê ku av nebû mecbûr bûn teyemmumê bikin, feteyemmema seîden teyyibe. Fe wextê ku teyemmum kirin li mêja xwe kirin piştî qederekî av dîtin û hê wextê li mêjê ye. Ketine qirka hev de. Va me av dît û va wextê li mêjê ye. Sehabîkî got ez ê li mêja xwe îade bikim, destmêj bikirim û sehabîkî li mêja xwe îade nekir. Piştî ku hatine cem Pêxember eleyhî selatû weselam bi îtîbar nessê muqeddes ew e, Fe în lem tecîdû maen feteyemmemû, eger we av nedît dest teyemmumê bikin. Av nessê muqeddes e, ev hukmê şerîetê ye. Lê ev hukmê şerîetê wextê ku kete mekîna eqil de di fehm jê derketin. Sehabîkî wextê ku av dît, Got temam wextê ku av hat betele teyemmum îza hedere lma'u betele teyemmum eger av hazir bû teyemmum qîmetê wê ne nema. Sehabîkî dî got na madem min milmêjiya xwe xilas kiriye mesele qeda. Piştî ku hatine cem pêxember eleyhî selatû weselam ev e ku ez ji we re dibêjim got pêxember eleyhî selatû weselam xêr bû ji sehabîya re ji xwe taybetiya sehabîya li ser me ew wicûda pêxember bû eleyhî selatû weselam. Pêxember eleyhî selatû weselam Ji wî re got, Ew kesê ku li mêja xwe îade nekir, ew ê ku teyemmum girtibû, wextê ku av jî dît, li mêja xwe ewde nekir. Jê re got, Asabte sunne, ji xwe te ya rast kir. Wa ecze'etke salatuk, û li mêja te dirist bû, kafî bû. Û ji sehabiyê dî re ew ê ku li mêja xwe îade kir û jê re got, Lekel ecru merreteyn, tu xudanê xêra du cara yî. Fe ji we re hate xuyakirin ku eshabê Pêxember eleyhî selatû weselam, Qur'ana pîroz, hedîsên Pêxember eleyhî selatû weselam derbasî mekîna eqil dikirin û fiqh û fehmê wana jevdû cuda bû, lê taybetiya wana ew bû wextê ku Pêxember eleyhî selatû weselam hazir bû, Pêxember eleyhî selatû weselam mesele ji we re safî dikir. Piştî wefata Pêxember eleyhî selatû weselam ummeta Pêxember ji vê meyîzetê qut bû. Ji vê bi wefata Pêxember eleyhî selatû weselam ew kesê ku teshîha wî fehmê şaş dikir ewna wefat kir. Lê Pêxember eleyhî selatû weselam miqabilî wêne aqil ji me re hişt, qîmetê aqil ji me re hişt. Ji me re wesiyet kiriye ku gerek win Mêjiyê xwe bi kar bênin. Gerek hûn aqilê xwe bi kar bên. Ha ew na fiqh e. Lê bizanibe ha ew fiqh ne hukmê Xwedê Teala ye. Hedîsa Pêxember eleyhî selatû weselam di hedîsa sehîh de ye, Îmamê Muslim rîwayet dike. Dibêje, Leqed hememtu en enha anil xîle. Xîle adetekî di nav ereba de bû berî ku Pêxember eleyhî selatû weselam vê gotina xwe bêjê. Ereba wextê ku pîreka wana bi hamîle bû digot em naçin li gel pîreka xwe xew nakin yanî em elaqeta zewcî meqseda min digot ji ber ku ew tovê zilam dibê ku tesîrê li zarok bike demê ku pîrek bi hamîle bê. Fehmekî wilo bi vî rengî hebû. Yan jî eger pîrek bi şîr bê, zarokek ser destê wê hebê, zilama men'a xwe ji pîreka xwe dikir, digot ji tirsa ku ew yanî ew ava ku zarok jê çêdibin tesîrê li zarok bikevê, zarok muşewweh derkevê. Fe Pêxember eleyhî selatû. Selat û weselam dibêjê, Min nêt kiribû ku ez men'a we bikim, yanî ez jî ji we re tekîd bikim ku xwe nêzîkê pîrekê xwe nekin. Lê fenazertu fi'r-Rûmî we Faris, lê min mêjiyê xwe bi kar anî. Meyze bikin ev ne ne wehy e. Min mêjiyê xwe bi kar anî. Min meyze kir ku qewmê Farisa, qewmê Rûma vî îşî dikin û te'del zarokê wana nakê. Berdewam bikin. Meqseda min di vê meseleyê de Pêxember eleyhî selatû weselam ji me re qaîdek daye diyarkirin ku em mêjiyê xwe bi kar bênin di nesê muqeddes de, Qur'ana pîroz, hedîsa Pêxember eleyhî selatû weselam ku ha ewna hukmê şerîetê ye. Ji te tê xwestin, ji seyda tê xwestin, ji mela tê xwestin ku mêjiyê xwe bi kar bênê û hukmekî jê derxê. Lê şiyar bin. Win musîbeta ê berî me nekin ku win kirasê şerîetê lê bikin. Ew hukmê ku win derdixin ji xelkê re bêjin bê ev fihmê me ye, bê ev fihmê îmama ye, bê ev fihmê şêxa ye, bê ev ehkamê fiqhî ê zilaman e. Ji xelkê re nebêjin ev hukmê şerîetê ye. Meyze bike, sehabiyê Pêxember eleyhî selatû weselam. Wextê ku Pêxember eleyhî selatû weselam ew rê kiriye bajarekî, jê re gotiye, Eger tu ketî nav meselekê de, tê bi çi bikî? Gotiye, Ez ê bi hukmê Xwedê Teala bikim. Pêxember eleyhî selatû weselam hedîsa sehîh e, Îmamê Muslîm rîwayet dike, dibêje, Fe în hum eradûke ala en tunzilhum ala hukmillah, Fela tunzilhum ala hukmillah welakin enzilhum ala hukmik fe inneke la tedrî etusîbu hukmallahi em la. Dibê eger tu ketî nav meselekê de û xelkê ji te xwest ka ji me re şerîetê bêje, ka ji me re hukmê Xwedê Teala bêje, bê hukmê Xwedê Teala ji wa re nebêje, bi wa re hukm neke li ser hukmê Xwedê Teala, lê bi hukmê mêjiyê xwe bike, bi hukmê aqilê xwe bike. Ji ber gotin nizanê ka a gelo ew hukmê got dikê ka gelo hukmê Xwedê Teala ye yan na. Ji ber ku ez û te em ê di fihma wî nesê muqeddes ku Qur'ana pîroz e, hedîsa pêxember, ez û te mê fihmekî jevdû cuda bikin. Ê ku nas bikê kîjan fihmî wî na rast e û kîjan fihmî wî na şaş e, a ev ne roja qiyametê Xwedê Teala wê feslê di nabeyna me de bikê. Roja qiyametê, roja hîsab, em ê nas bikin ka nerîna kê ji me ya şaş bû ya kê ya rast bû. Ji ber vê yekê îro di dîtinek dî de ez ji we re didime xuyakirin ku ew mesela ku xelk nav bera dike hin şêx, hin mela, hin hicre, hin medrese, hin xudanê mezheba, hin xudanê terîqa di nav xelkê de bela dikin ew fihmê wan e. Ew fikrê wan e, ew ehkamê fiqhî, ev qa pirtûkê ku hûn dibînin di meselê ehkamê fiqhî de kirasê şerîetê lê dikin ji xelkê re dibêjin hâzâ hukmullah, ev şerîeta Xwedê Teala ye, ev hukmê Xwedê Teala ye, hîlal we dikin, nisbê li we dikin, we dixapênin, hukmê şerîetê cuda ye û hukmê fiqhî cuda ye, hukmê fiqhî meselekî beşerî ye, meselekî eqlî ye û ev mesela eqlî jî jevdû cuda ye. Ez ji we re nimûnekê jî bidime diyarkirin û gelek cara jî min di semînarê xwe de ev nimûne hane min tikrar kiriye û ez îro jî careke dî tikrar dikim, di meselekî gelekî biçûk de, meselekî gelekî besît de win muqarenê bikin çawa hukmê Xwedê Teala heye û çawa ehkamê fiqhî hene û gojevdû cuda dibin. Ayeta Qur'ana pîroz ji me re behs dike, dibê we în kuntum cunuben fettehherû we în kuntum merda ew ala seferin ew caa ehadun minkum minel ghaiti ew lamestumun nisaa felem tecidû maen feteyemmemû seîden teyyiba. Di vir de ku Xwedê Teala behsa newaqidê destmêjê dike. Çi hene ê ku destmêja mirov dişkênê. Xwedê Teala destpêka wê de behsa cenabetê dike, piştre dibêje eger yek ji we çû destavê yan jî destê we li pîrekekê ket. Ew lamestumun nîsa. Gotina lamestumun nîsa ev gotina ha herî biçûk. Ev şer'ê Xwedê Teala ye. Tu ji min sual bike seydayê min ka hukmê Xwedê Teala di meselê destmêjê de çi ye? Ew lamestumun nîsa. Lê gelo çi mana lamestumun nîsaa? Ma heta ku ew lamestumun nîsa tu fêm bikî tu muhtacê fiqhê yî. Lê musîbeta herî mezin ku ew fiqha xwe dibêjî ev hukmê şerîetê ye. Meyze bike ev gotina ew lamestumun nîsa sê fihm jê derketin, sê hukmê fiqhî jê derketin. Wextê got werê tetbîqa emelî di warê praktîkê de tu bêjê ka çi mena ew lamestumun nîsa. Ew lamestumun nîsa sê mene jê derketin. Îmamê me Şafiî, Xwedê Teala jê razî bê, demê ku hat li ayeta Qur'ana pîroz meyze kir, got ew lamestumun nîsa, got ev kelamê Xwedê ye, got belê, got ev kelamê Xwedê jî li ser serê min, em qebûl dikin, got ser çava. Dêmek mena wêna çi ye? Got mena wêna ez fêm dikim hema mucerred destê te li destê pîrekekê bikevê ne meharimê te bê, destmêja te dişkê. Seydayê min te çima wilo fêm kir? Yani ev mesela eqlî ye ji bo xatirê hûn fêm bikin mesela fiqhê ne hukmê Xwedê Teala ye meselekî eqlî ye bikaranîna mêjî ye. Got ez vê meselê fêm dikim lamestumun nîsa bi mena mucerred destê te li destê pîrekekê bikeve got ne meharimê te bê. Got ji ber ku di destpêka ayetê de Xwedê Teala behsa cenabetê dike. Fe mena wê na eleqê vê na bi cenabetê nema, ev na hate girêdan bi mesela destmêjê ve. Ev yek ya di du e ku ez lamestumun nîsa di zimanê erebî de gotina lamestum mucerreda lemsê tê. Ava fehmê ewil mezhebê me Şafiî, îmamê me Şafiî fêm kir gotina ew lamestumun nîsa ku mucerred destê te li pîrekê bikeve. Fehmê eqlî wî ye. Mezhebê dî, mezhebê Henefî û mezhebê Henbelî. Wa jî hat li ayetê meyze kirin, Ew lamestumun nîsa. Wa jî got ev kelamê Xwedê Teala ye, ev ayeta ha jî li ser seraser çav e. Lê em fêm dikin ew lamestumun nîsa girêdayî ye bi destpêka ayetê ve, În kuntum cunuban, eleqê wêna bi destpêka bi mucereda lemsê nîne, ev mena wêna ku zilam herê li cem pîreka xwe elaqeta zewcî çêkê. Meşayixê me, îmamê me Henefî, Henbelî we çawa ev mesela ha fêm kir eksê îmamê Şafiî? Got ji ber ku hedîsê Pêxember eleyhî selatû weselam hene, hedîsa sehîh ku diya me Aîşe dibêjê, dibê ez nav piyê Pêxember eleyhî selatû weselam min razayî bûn, Pêxember eleyhî selatû weselam dirabû qiyamê lêl dikir li ser livîna me û min jî xwe dirêj kiribû nav cihê xwe de bûn. Pêxember eleyhî selatû weselam wextê ku diçû sicûdê destê xwe li piyê min dixist, min piyê xwe dikişand û wextê ku xilas dikir min piyê xwe careke dît vegerand. Dibê ava hedîsek e, Pêxember eleyhî selatû weselam destê xwe li Aîşe dixist û Pêxember eleyhî selatû weselam destmêja xwe nevegerand. Dibê delîlekî meydî jî heye, Pêxember eleyhî selatû weselam çûwe camiyê di roja Remezanê de wecihê Aîşe maç kiriye û pişiya xelkê li mêj kiriye. Avayê ji we re bê xuyakirin hedîsa Pêxember eleyhî selatû weselam. Ê me got Seyda dêmek ew lamestumun nîsa em çawa fêm kirin? Got lao vêna fêm bikin bi mena got zilam elaqeta cinsî, elaqeta zewcî bi pîreka xwe re çêkê. Ê me gotina lamestum Seydayê Şafiî got got zimanê erebî de hema mucered got destê te lev kevê. Got na, got li cem me eksê wê heye, cem me ew mesa got di wir de heye, meqsed jê ew e elaqeta zewcî. Me got ma delîlê te çi ye Seyda? Got delîlê min ayeta Qur'ana pîroz demê got Xwedê Teala behsa Hezretê Meryem dike dibê we enna yekûnu lî gulamun welem yemsesnî beşer çawa wê zarokek ji min re çêbê û kesî xwe nêzîkî min nekiriye ew nêzîkbûna got zarok jê çêbibin dibê meyze bikin di ayeteke dî de Xwedê Teala behsa mehrê dike dibê we în tellaqtumuhunne min qeblî en temessûhunne we qed feredtum lehunne ferîdetun fe nisfu ma feredtum eger we zewacek kir we ev zewaca hana we xilas kir we înha kir we berda berî ku hûn xwe nêzîkî wê bikin xwe nêzîkî wê bikin bi mena elaqeta zewcî fe nîvê mehrê jê re ye. Ava ji we re hate xuyakirin. Nefsa ayetê ye, lamestumun nîsa, hukmê şerîetê ye, ava sê mezheba di fehim jê derxistin. Mezhebê Şafiî ku hema destê te lê bikevê destmêja te şikest. Mezhebê Henefî, mezhebê Henbelî ku destmêj ebeden naşkê, ne ji xerîba, ne ji nîzîka, ne ji malbat û ne ji xeyrî malbat, ne bi hemd û ne bê hemd, ne bi nêta şehwetê ne bê nêta şehwetê, destmêj naşkê. Û ji we re hate xuyakirin, her yekî ji wana çawa fêhm kir, meselê aqil bi kar anîn, her yekî delîlê xwe da xuyakirin. Qewlê sisiya mezhebê Malikî hat, muhawele kir ku cem'a her du ara'a bike, her du nerîna bike, demê ku got ku eger te destê te li yekê ket û ew dilê te paqij bû, nêtekî xirab nekete dilê te de, ku em li gel şa Henefiya û Henbeliyana destmêja te neşikest. Lê eger destê te li yekê ket, li pîreka te ket û nêtekî xirab, nêtekî şehwanî kete dilê te de, got em li gel mezhebê Şafiî ne destmêja te şikest. Ji bo ji we re bê xuyakirin got hemû ulemayê me, cemî'ê mezahibê me îhtîrama nesê muqeddes kirin. Hemû îmama ew ayeta Qur'ana pîroz, Ew lamestumun nîsa danîne ser serê xwe. Lê wextê ku hatin ku tetbîq bikin di warê emelî de sê re'y ji we re derketin. Îro sual ji we re, gelo re'ya Îmamê Şafiî yan re'ya mezhebê Henefî û Henbelî yan re'ya mezhebê Malikî ev her sê re'yê hane kî ji we dikarê bêje ev hukmê Xwedê Teala ye? Kî ji we dikarê bêje ev şer'ê Xwedê Teala ye? Wellahî we tillahî we billahî yek ji we nikarê wê cezma ha bike ille roja qiyametê de Xwedê Teala yefsilu beynel îbad. Ji ber vê yekê emanet ew e, însaf ew e ku em ji xelkê re bidine xuyakirin ev ehkamê fiqhî ne, ev ne ehkamê şerîetê ne, ev fihmê îmamê me ji nesê muqeddes in, ev ne ne hukmê şerîetê ye. Ev e ya ku wacib e ji me tê xwestin. Ji ber vê yekê Îmamê Şafiî gotinekî wî gelekî ciwan hebû, ji xelkê re da diyarkirin, îmamê me însan ne munsif bûn, ji xelkê re dane diyarkirin inu ev mesailê ku dibêjin ehkamê fiqhî ne, eleqê wê ne bi hukmê Xwedê Teala nîne, ev ne fehmê wa ye. Ji ber wê yekê Îmamê me Şafiî digot, digot qewlî sewabun yehtemilul xeta. We qewlu xeyrî xeta'un yehtemilu sewab, Digot dîtina min rast e lê dibê go şaş bê û gotina ê miqabilî min şaş e lê dibê go rast bê. Ji bo xatirê go hûn bizanibin e'immê me yî berî niha însan ne munsif bûn, însan ne xudan dîn bûn, însan ne xudan exlaq bûn, ti carî ji xelkê re nedigotin ha ev şer'a Xwedê Teala ye. We illa wextê ku şer'a Xwedê Teala bê, Seydayê Şafiî yan Îmamê Şafiî wê bêjê nerîna min rast e û dibê ku şaş bê. Nikarîbû wê bêjê ji ber ku hukmê Xwedê Teala nabê ku şaş bê. Îmamê Henefî, Xwedê Teala jê razî bê, ayeteke Qur'ana pîroz xwend demê ku Xwedê Teala dibêjê, Qul kullun ya'melu ala şakiletih. Ferabbukum a'lemu bimen huwe ehda sebîla, Her yek ji we karê xwe dike li gorî fehmî wî ne, li gorî zanebûna wî ne, Xwedê Teala tenê zanê kî ji we ê rast e û roja qiyametê Xwedê Teala wê feslê bike. Îmamê Henefî derkete nav cemaetê, nav xelkê de got gelî xelkê bizanibin ev gotinê ku em ji we re dibêjin, Innema huwe ra'yun. Weqed ehsene ma qadirna eleyh, eva niha gotinê me, ev nerînê me re'y in û ev baştirîn tiştê ku em gihanê de. Femen cae bi ehseni min qewlina fehuwe ewla bissewab, ew kesê ku gotinekê ji ya me ciwantir bênê, gotina wî bêhtir ji ya me rast e. Ev na Ji we re bê xuyakirin gelî dost, gelî hevala, xwişk û birayên hêja, ew xayeta ku ez dixwazim, mesaja ku ez dixwazim bigihênme we ku hûn bizanibin ferqekî gelekî mezin heye di nabeyna hukmê şerîetê, hukmê Xwedê Teala û nabeyna ehkamê fiqhî û fetawiyên şêx û mela ji ber ku xelkê me ketine tirsekê de, ketine musîbetekê de, nema dikarin xwe ji terefekî biavêjine terefekî. Ta derecekê gelek kes sual dikin, ez şafiî me, ma ez karim xwe bikime henefî, di meselekê de ez karim xwe biguherim. Birayê ezîz, xwişka delal kê tabo li ser we nîvisandiye, win musulman in, ev eimmê me, ev fuqehaê me, rehma Xwedê li wa bê, hemi cihê qedrê xwe ne, hemi cihê îhtirama xwe ne, hemi rêzdar bûn, xizmet kirine, xebat kirine, di fehma Qur'ana pîroz û hedîsa Pêxember aleyhî selatu weselam. Feqîr e, fihmê xwe ji me re gotin, zanebûna xwe ji me re gotin. Em ê zalim in demê ku em fihmê wana dikine hukmê Xwedê Teala. Hukmê Xwedê Teala cuda ye ji hukmê fuqaha. Heta sibe bimêne di xêr û xweşiyê de û di emanetê Xwedê de. Wesselamu aleykum we rehmetullahî we berekatuh.